Navê min a herekî Stêk Rojhat e. Navê min ê malê Nesrîn Xelîl e. Ez bi xwe ji Efrînê me, navçeyê Cindirêsê ama li Helebê mezin bûme. Li Efrînê, ji Efrînê dayik bûme. 2013 li Efrînê tevlî bûm navçeyê Cindirêsê. Şervanê nû hema min li Efrînê dît, şûnda vez hatim milê Cizîrê, milê Kobanê. Şerên ku ez tevlî bûme, şerê Kobanê, Reqa, Dêrizor, Xanesorê. Hema hemlên wisa herî dawî, ev hemlên dawî bi giştî tevlî bûme. Erkên ku min girtî tîm û taxim û bêlûk e. Li bîranînekî xwe bêjim ên şerê Kobanê. Niha û demê ez ez nû çûbûm. Ez şervayê nû min xilas kir û derbasî wilo şerê Kobanê bûm. Şerê Kobanê jî zaten û demê germ bû ên şerê û derê. Di bajêr de bûn. Çete ne normal wisa dihatin ser me de. Hindek tirs di me de ava bû. Ja ez û hevalekî jin, heval Ronahî û du hevalê xurt em derketin em ê biçin pis û pis û vedin pişiyê dijmin ji bo neyê naxtê îvarî sîzme nekin. Em çûn hevalê xurt got em dikanin navbetê bigirin em hûn jî biçin razin piştî wê hûn nîşiyar bin. Me got temam em çûn ez û heval Ronahî îstirahetê xwe bikin. Hawa dijmin hawanek avêt hawan jî avêt Sê cehda pişt me ket. Ji ber cara yekemîn bû min hawan dît û dengê hawan a bû. Sê cehda pişt me hawan ket û min jî qîr da. Yanî refleksê min derket û sê carek da min qîr da. Heva ronahî rabû tarî bû. Heva ronahî tenê serê min meyze dike laşê min destê xwe dide laşê min ka nêle ku derê min birîn bûye. Heva ronahî got çi bû çi bû min got tişt nebû. Got çima qîr dikê min got belkî tiştek bû. Carekê bi heyecanekî wisa da min hevala xist eyda intişarê da. Ew bira nînim tê bîra min wisa.